Heywanên hofetin vo mêşa ko petego dixwazin naxwazin em ê berê xwe bidînê. Wextê dûmanê tu tovî jî kê hinekî rehet dibin. Anî mêş rehet dibin hêdî nayê ser mirov, move narahêlin mirov, saldirmîşê mirov nakin. Ev ji 15 salan bûyî û ez vî karî dikim û ji zarokîtiya xwe de jî ez Min vî îşî hez dikir. Yê apê min, bavê min wa hebû carê ez çûm werî biçûk ez pênc salî ez diçûm rex mêşa min ji dûr ve welî seyê dikir ji ber ku min zef jî hez dikir. Û niha jî karê min biriye ev evenê yê 15 salan bûrî ez vî karî dikim ez zef hej mêşa dikim. Xwedê zehmetiyê wê zehf in yanî wextê niha mesele zivistan ser de tê û em ew dêkî û zehf dimirin û ji ber ku xwarina wa kêm dibe û mesele îsal zivistan zehf dirêj bî. Zehf dirêj bî mêşê me zehf mirin, pir mirin yanî sadê bîje 40 mêşê me mirin. Anî ji ber çi ji ber ku bihar zûga nehat û hingiviyê wotî de xilas bî û wa ji hew karî îdara xwe bikin zehf min. Zelamê min rastî mêjvan e ve got 14 15 14 14 sal e dûr mêşo ve ye. Mecbûrî em ji wê dînê. Xebat çi zehmetê Xwedê we bê zehmetê mêşo heye rast. Em nêv deyseyek ve em coyê çe bijî te. Hûn milet dûr venin em xebata we ya petekin we çîtayên we şûştina we her îşê mêşê heye rast. Baş e em ji xwe re li bijî xweş e hemdê Xwedê baş e. Yanî ew ji jiyan ya jinê ye ji xwe re bişixule. Ji bona zarokên xwe em kar dikin. Zozan jî baş in xweş in. Zozanê we maşallah xweş e. Xwedê rastî ez çolê hez dikim, ez zozanê hez dikim. Ji min re xweş e, ji te dît îş zehf e, karê me heye. Heta îvo ez û zelim xwe nêv mêş denin. Ez ê carê biçim mesegê karê malê jî bike. Yanî mecbûrî. Em bijî îş heye li va do zehmet e. Mecbûrî em mêşê xwe bidî xwe kin ji bûna hevalên xwe yê mêşvan jî ez wa jî gelek hez dikim. Vêkra yanî jiyana me hev re ye. Erê, erê wela em orî hev dikin. Ew jî orî korê wa dikine. Wextê vê de gem bî çû 20 rojê dî holî hişînatî kêm bî û ev de hişînatî nema û dinya gem bî em em ê biçin zozana. Zozanên milê Beytû Şebab ên Feraşînê, Kêla Memê, Katoyê Jîrka em diçin wa dara mêşê xwe dibin wa da zozana qismê havînê em li wê derê ne heta pahîzê, pahîzê em tên dîsa van deran. Vî karê em dikin rastî zehmetiyê wê zehf hene û ji piştî wê jî niha hingivê me yê heqîqî ye. Yanî em em însanê ku bixwaze jê re bibe şîfa filan dikare hingiviyê me bixwe. Û yê şekirê wî hebe, yê nexweşiyên wî hebe bi rehetî dikare vî hingivî bixwe ji ber ku şekir nav de nîne, çi tişt nav de te nîne em hingiviyê me anî çiya ez bîjim te zozana kulîlka ev giyayê hingiv jî çêdibe. Yanî ji derve çi mêş çi bîne ew e. Anî em şekirî filan bêvan em çi tiştî nadîkê. Nadîkê ji ber wê çendê hingiviyê me yê heqîqî ye û li tabî li niha marqa me jî heye dibêje Tirkî Şirnex Yayla Bali. Anî hingivê zozanên Şirnex. Berê me şandiye yarişmê û yarişmê de jî hêj nehatiye lê belê. û yê ku nava me de yê ji me re alîkarî kirî û şandî wê derê yanî tişta ku ji me re gotî madalya zêr dibîje westandiye û Tirkî altın madalya dibîje daye hingiviyê we û înşala zemanê piştî mehekê dî filan em ê biçin ödîla xwe jî bistînin. Hinek zehmetiyên me jî hene yên rêwbarê me nexweş in, heya niho rastî zozanên me ne serbest bûn, yesax bîn û qedexeyên me ne ku em biçin hemî zozana, em niho jî ne ku biçin hemî zozana bi rastî. Ema ve saleke piştî ev pêvajoya he dest pê kirî hinekê em rehettir birîne. Û ya dî jî rastî hingiviyê sixte ji ber ku zehf tê memleketê me de û yê hingiviyê ku rûyê mêşan nedîtî, hingiviyê mêş dahî nedîtî zehf tên memleketê me de ji ber wê çendê firotina hingivî de em hinekî zehmetiyê jî dikişînin. Em ev yo hozir e. Em vê donîn tî de ew vê hûrî çêdike û hingivî têxigê em tînî de avê. Û ev yo hozir e. Yo dî jî ev yo em jê re dibîjin yo qereqovan. Yanî hingiviyê heqîqî eva he em holî têxin sindoqê de û mêş xwe xwe şonê xwe û peteka xwe hemîşkê pîve xwe xwe çêdike û paşê wextê çêke jî em jî tînîne der. Anî vê dêre em îlacî nadîgê wextê em va didînê em em vê jî niha li vê derê nadîgê wextê em çin zozana li zozana em va dîgê. Em jiyana xwe ser derbas dikî û mêş ji rastî heywanek zehf feydê wê heye. Yanî ne ji bo hema hingivî tenê. Yanî ji bo meyve ez bîjim te dora tirî, dora hêjîrê, dora yanî çi bit bacane ez bîjim te bîber hemî tişt mêş wextê danin ser vo Kulîlkê vo wo kulîlko çi dane ser yê dî evanê he pêkve tirkî dibêje tozlaştirmiş dikin û meyve digire. Mêşholî çêdike û tejî hingiv dike em Kî vo qotîko de û em holî di miştêriyo û yo dî jî ev ê hingiviyê sûzme ye. Hingiviyê me yê sûzme jî em yê dûbe ye. Em vo Vanê he dikin holî tînin vî halê pî makîneya em sûzmîş dikîn û em tîn dûbe. Em tîn qawanoza de holî û em dîn milet orte heçiyê mişteriyê bixwaze em din.